Serî de hûn bi xêr hatin endama rêvebir ya Meclisa PYD Erîfe Bekir ji Herêma Efrînê. Di em destpêkê sersaxiyê ji malbetên şehîd ê herî dawî li Tirifet şehîd bûne. Em sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin û em şîfayê re ji birîndar re dixwazin. Rastî her roj rûyê qirêj ê dewleta Tirk xuya dibe ji alemê re, alem nas dike, dinya nas dike. Bûyerên ku dike li her derekê roj bi roj xuya dike. Yanê em wek em dibînin êrişên ku li Efrînê dest pê kiriye û 58 roja ber xwedayî ye û ew miletê ku bi darê zorê ji erdê wan ji malê wan derxistin û li hember wê jî ku îro gelê Efrînê ku di di wê malê di xirabe de jiyan dikin ji di di çadira de muxeyemeta de jiyan dikin rewşkî herî zehmet hîn jî dewleta Tirkiyê dest jê bernedaye. Yanê Tê xiyakirin ku hêrişa ku li Efrînê û li Serê Kaniyê û li Til Ebyed ku zêdetir dixwaze yanê îhtîlala xwe zêde bike li herêma Sûriyê û ew hilma xwe ku dixwaze pêk bîne dewleta esmanî car di li Rojhilata Navîn Dixwaze pêk bîne bi hovîtî yanê bi êriş dixwaze ev milet qir bike, tine bike di serî de gelê Kurd yanê gelê Kurd di ev bî neh salin e di hîsarê de ye, di komkujiyê de yanê em karin wiha bi nav bikin ew komkujiya ku li Efrînê li Til Rifat îro çêbiye wek Helepçe yani dubare dibe. Yanê dubare dibe çawa gelê Helepçe tine kir îro li Tirifat jî car di dubare dibe û hîn jî dewleta Tirk yanê komkujiyê xwe nasekirînê û wê zêde bike yanê ev jî li hember mixabin li hember bêdengîkî navnetewî bêdengîkî munazamatên qaşo gudibên em mafê zaroka diparizin îro Bûyera ku Til Rifat bîye exlebê wan zarok bîn. Heyş zarok jiyana xwe ji dest dan û her wiha 10 zarok jî birîndar bûne. Yanî kanî vê munazamatna, ka alem, ka mafê zaroka, ka mafê mafê însana. Yanî dewleta Tirk çi dike li ber çavê alemê, alem çavê xwe jê re digire. Mixabin. Ji ber wê Yanê gerek em dixwazin wek gelê Efrînê yanê ev munazamatna ev dinya ji bêdengiya xwe derkeve helwesta xwe nîşan bike li hember ev komkujiyên dewleta Tirk bi serê gelan dike ne bi serê Kurda tenê yanê aniha di Bakurî û Sûriyê de Suryan hene Ereb hene her gelek di vir de jiyan dike tev hevdi bi biratî Yanî vê gela dixwazê bi biratî bi hev re jiyan dike. Yanî vê gela tenê aştiyê dixwazê. Bi hev re jiyan dike. Ti tiştî di naxwazê. Yanî dewleta Tirk dixwazê vê gelî ku dixwazê bi hev re jiyan bike tune bike. Ji ber wê ez dibêm di herî dawî de bangawazî ji gelê Efrînê, ji gelê Bakurî û Sûriyê tevahî ji alemê re, ji dinyayê re Bila bêdengiya xwe derkevin, bila helwesta xwe nîşan bikin, bila mewqifekî cidî bistînin. Heta niha mewqifê wan nezarî ye, ema biratîkî li erdê komkujî çêdibe. Ji ber wê em dixwazin yanî mewqifekî cidî bistînin û vê întîhakatê ku dewleta Tirk dike were sekinandin û car de em sersaxiyê ji malbetên ku di li Tirifat rastî komkujî hatine em sersaxiyê ji wan re dixwazin û spas ji we re.